ایرو سالڤەگەرا شەواتا سینەما عامودەیە یا کۆد ساڵا 1960 ده دروژەکەوەکە ئیرۆ 208 زارۆکن عامودەیە بێتاوان کۆتەمەنێوان دناوبەرا 6 ساڵی و 15 ساڵی بوون بوونە قوربانی. دروژا 13 مەهایازدان ده ساڵا 1960 برێڤەبەرێن دێبستانان ji bo dan heva alîkariyê ji bo şoreşa Cezayirê berê zarokê Amûdê dan sînema Şehrezad ji bo temaşekirina filmekî tirsinak ku mezin nikarin temaşe bikin. û tevî ku sîneme tenê cihê 205 kesî tê de hebû, nêzîkî 300 zarokî di wê sînemê de hatin komkirin. Ji bilî nêzîkî 105 zarok ku bi qaçaxî derbas bibûn wê sînema ku bi text û pûş û axa şermola hatibû dirîskirin ta mêvanê vê sînemê bibin neşteciyên goristana şermola. Di wê êvara nexweş de ku dema Rojavayê rojê bû. Ew sînema li jiyekî ji zarokên Amûdê bû dujeh û filmê ku maddeya TNT ji maddeyên durustkirina wê bû di yek rojê de 3 caran hat bikaranîn ku metirsiya şewatê tekeskirî bû. Lê rêveberê navçeya Amûdê dixwest peran bi her awayekî bide hev û metirsiya şewata sînemê paşguh kir. û tevî ku agir dest pê kir di nav sînemê de lê mamosteyên wan zarokan yên ku bêhteriya wan erebê Misrê bûn amade nebûn serpiriştiyê li zarokên ku hatine hajotin ji bo qedera xwe bikin û zarokan bi tenê rûbrûyê agir hiştin. Hejmarek şewitîn, hejmarek ji ava otomobîla ambulansê ya ku dereng bi hawara sînema şewitî ve hat keliyan. û hinek zarokê dema xwe ji tirsa agir di pencerê re havêtin di bîrê werbûn û mirin. û hejmarek dî jî ji dûmanê bihna xwe ya dawî ji destan. Ji lehengên ku di wê rojê de bi mêranî li gel wê bûyerê danûstandin kirin. Şehîd Mihemed Seîd Axa Qorî bû ku her carekê derbasî nav agir dibû komek zarok rêzgar dikirin ta dergehê sînema şewitî bi ser de herifî û navê Amûdê ji wê rojê de kir Amûda bavê Mihemed. Her wiha jina bi navê Ferîda dayîka Dîlawerê Zengî ya ku hejmarek zarok rêzgar kirin. Piştî şewata sînema Amûdê dema ku xelkê bajar çaverê bûn meytê xwe nas bikin, çend perçên zarokan di nav xuleya sînemê de mabûn. Seriyek bû, lingek bû, dest bûn û ji ber ku otomobîl di wê wextê de zor nebûn. Ew parçana li ser ereba Sofî Elîyê mîwfiroş kirin û Sofî ji kela dilê xwe nêhejar û ji êşa dilê xwe bang dikir werin becanê reş. Bihna biraştina goştê zarokan li Amûdê belav bû û dengê hawarê ji her malekê dihat û berê roja sibehek nû li ser Amûdê derkeve jiyek bi temamî ji zarokên Amûdê di xaka goristana şermola de bin axbûn. û tevî derbasbûna salên dirêj hîn çîrokên sînemê ji bo jiyên nû tên vegêran û hîn navê Amûdê Amûda Şewitî ye. Şêrîn Kîlo Ar.